Dema xweş be bînerên hêja îro hevdeyî sibat 2022 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku li seranserî cîhanê rû dan em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke di dema xweş be bînerên hêja heşt rojin li sinorê Ukrayna metirsiyeke pir zêde ji tevgera Rûsyayê heye. Ji bo tetbîqata Rûsya Belarûs tenê sê roj mane lê tevgera welatên rojavayî ya ber bi Ukraynayê ve jî qet ranawestiyaye. Amerîka bi şandina leşkerên nû ji bo Polonyayê re jimara wan gihand 10 hezarî di civîna wezîrên parastinê yên NATOyê de biryara xurtkirina herêmên rojhilatê Ewropayê hate dayîn. Roj derbas dibin û dema tetbîqata Rûsya-Belarûs jî ber bi dawiyê ve diçe. Tetbîqata ku dehê Sibatê dest pê kirî wê bîstê mehê bi dawî bibe. Lê vê tetbîqatê heta niha kariya ku bibe rojeva sereke a cîhanê. Heşt roj in tevgera li sînorê Ukraynayê ji nêz ve tê şopandin. Yekîneyên Taxa Leşkerî ya Rojhilat û leşkerên hêzên çekdar ên Belarûsê tetbîqata gulebaranê li qada perwerdeyê ya Berestskeyê li nêzî Berestê pêk anîn. Dîmenên vê tetbîqatê duh ji aliyê Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ve hate weşandin. Wê di nozdeh Sibatê de li qada perwerdeyê ya Obuz Lesnoveskey qonaxeke gulebarana zindî were lidarxistin. Di çarçoveya pêngavên bihêzkirina eniyên Rojhilatê NATOyê de bi sedan leşkerên Amerîkî gihiştin firokxaneyeke nêzîkî sînorê Polonya û Ukraynayê. Li gorî nûçegihanên AFP'ê, leşkerên Amerîkî li balafirgeha Rizizov ji du balafirên leşkerî yên Boeing C-17 daketin û li otobîsan siwar bûn. Balafirgeh bi qasî 100 kîlometre dûrî sînorê Polonya bi Ukraynayê re ye. Hat diyarkirin ku leşkeran bi helîkopterên Black Hawk û Chinook ji balafirgehê derketin û vegeriyan. Li nêzî termînala balafirgehê kampeke bi meşînên zirxî, kamyonên leşkerî, konteyniran û zêde leşker hatiye avakirin. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ragihand ku ew ê bi awayekî demkî 4700 leşkerên din bişîne Polonya ku endama Yekîtiya Ewropayê û NATOyê ye. Sedema vê yekê jî tevgera zêde ya leşkerên Rûsya li ser sînorê Okraynayê hate destnîşankirin. Bi vê biryarê re hejmara leşkerên Amerîkayê yên li Polonyayê gihişte deh hezarî. Balafirgeha Rizizov ji bo herêma Bodgarbagî weke balafirgeheke sivîl jî kar dike. Di nava rewşa heyî de yek ji aktorên li dîkê NATOyê ye. Tevgera NATOyê jî ji aliyê Mosko ve ji nêz ve tê şopandin. Sekreterê Giştî yê NATOyê Jens Stoltenberg diyar kir ku ew ê hebûna xwe ya leşkerî li Rojhilat xurtir bike da ku hemû hevpeymanan biparêze. Jens Stoltenberg peyam da ku hevalbend dikarin li Romanyayê yekîneyeke nû ya leşkerî ya navneteweyî ava bike. Stoltenberg piştî civîna Wezîrê Parastinê yê NATOyê yê ji çapemeniyê re axivî û got, Ji bo garantîkirina ewlehiya hemû hevpeymanên li aliyê rojhilat li hemberî gefên Rûsyayê wê xebat bêne zêdekirin. Kîev ya ku pişta xwe daye welatên Rojava ji her demê zêdetir dengê xwe li ber Rûsyayê bilind dike. Serokê Ukraynayê Zelenskî jî bi leşkerên sinor re civiya û careke din Zelenskî got, Ew ji ti hêzekê ya ku li hemberî wan êrişê pêk bîne natirse û ew ê xebatên xwe yên di vê çarçoveyê de jî. zêde bikin. Li aliyeke din Serok Dewletê Yekîtiya Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden bi Serokê Serokwezîrê Almanyayê re civiya û mijara sereke careke din nakokiyên di navbera Ukrayna û Rûsyayê de bû û herî dawî îdayeke balkêş ji Wezîrê Karê Derve yê Amerîka Antony Blinken hat. Blinken got, Rûsya heta niha ti hêzeke xwe ji sinorê welat ve nekişandiye, tam berova jî vê yekê hêzên ku ji sinorê welat dûr jî niha nêzî sinorê Ukraynayê kiriye. Ukrayna ji dema zêdebûna sewqiyetên leşkerî yên Rûsya li ser sînorê welat û heta niha di alarmê de ye. Piştevaniya welatên rojavayî bo Kîevê kêmek jî be dilê Ukrayna rehet kiriye. Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelensky li Mariupolê bi leşker û hêzên hiqûqê re civiya. Zelensky di bernameya ku nûnerên dîplomatîk ên welatên biyanî beşdar bûn de axivî û pesnê leşkerên Ukrayna da. Zelensky diyar kir ku ew ji tu kesî natirsin û welat ji her cûre gef, zextên siyasî û leşkerî re amade ye û ev tişt anî ziman. Em ê xwe biparêzin. Ji ber vê yekê roj û hefte ne girîng in. Lê sal girîng e, ne 2014, 2022 ye. Ev ferqeke girîng e ku ev heşt sal in şer didome. Em bihêztir bûne. Zelensky piştî axaftinê xelatên xwe pêşkêşî leşkeran kir. 16 Sibatê ku Zelensky weke Roja Yekîtiyê ragihandî bi girseyî hat pîrozkirin. Gel Roja Yekîtiyê bi ala netewî ya 200 metreyî li Stada Olîmpiyadê ya li paytext Kîevê pîroz kir. Serokê Amerîkayê Joe Biden û Serokwezîrê Almanyayê Olaf Scholz bi telefonê derbarê aloziya li Ukraynayê de axivîn. Li gorî daxuyaniya nivîskî ya Koşka Spî, Biden û Scholz li ser hevdîtinên xwe yên dawî yên bi lîderên Rûsya û Ukraynayê re axivîne. Biden û Scholz piştevaniya xwe bi serwerî û yekperçeyiya axa Ukraynayê dubare kirin. Lîderan bal kişandin ser girîngiya hevahengiya transatlantik di dîplomasî û hewlên pêşîgirtina êrîşeke Rûsya li dijî herêmê û xurtkirina NATO li aliyê rojhilatê Ewropa. About Russia's actions that undermine security. Wezîrê Karên Derve yê Amerîka Antony Blinken got, Rûsya leşkerên xwe ji sînorên Ukraynayê venekişandiye û berevajî wê hêz nêzîktirî sînor kiriye. Antony Blinken ê ku beşdarî bernameyeke televîzyonê bû, daxuyaniya Rûsyayê ya ku gotibû wan beşek ji hêzên xwe yên li ser sînorên Ukraynayê bi cih kirine vekişandine nirxand. Blinken got. Tiştek heye ku Rûsya dibêje û tiştek heye ku Rûsya dike. Me ti vekişînek di hêzên wan de nedît. Ew li ser sinorê Ukraynayê yê pir xeternak in. Wê baş be ku wan tiştên ku digotin bikin. Lê heta niha nekarîne û me jî nedîtiye. Wezîrê Karên Derve yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê di daxuyaniya xwe ya nivîskî ya li ser biryara Rûsya ji bo herêmên Donbasê jî ev tişt anîn ziman. Ev biryar wê bibe binpêkirina hiqûqa navnetewî, di heman demê de wê bibe sedema têkçûna dîplomasiya Rûsya di çareserkirina krîza heyî de. Belê bînerên hêja her di derbarê rewşa aloziyê di navbera Ukrayna û Rûsyayê de êdî Amerîka û Rûsya jî hêdî hêdî tên ber hev. Herî dawiyê Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê têkildarî nakokiyên di navbera wan û Moskowayê de nûçeyek parve kiriye û tê gotin ku Musteşarê Balyozxaneya Amerîka ya li Moskowayê ji aliyê Rayedarên Moskowê ve hatiye dersnor û vê yekê ji hiştiye ku li di navbera her du welatan de nakokî derbikeve. Têkildarî vê yekê Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê bi daxuyaniyekê nivîskî ragihandiye ku wê ev yek bibe sedema ku aloziyên di navbera vê carê Washington û Moskowayê de zêdetir bibe. Her di heman çarçovê de nûçemeya dirêzî de jî di derbarê krîza di navbera Hem Amerîka Rûsya hem jî Rûsya û Ukraynayê de ye. Hevdîtin û helwestên welatên li aliyekê Yekîtiya Ewropayê. dixwaze zexteke zêde li ser Moskowayê bike, lîderên welatên Yekîtiya Ewropayê piştî sewqiyata zêde ya leşkerên Rûsyayê li sinorê Ukraynayê civiyan. Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê Austin jî di civîna NATOyê de careke din got, Rûsya gav bi gav hîna zêdetir nêzî sinorê Ukraynayê dibe. Lîderên Yekîtiya Ewropa beriya ku bi mijara Lûtkeya Yekîtiyê ya Yekîtiya Afrîka bi rêberên Afrîkî re li Brukselê bicivin di navbera xwe de kom bûn. Di lûtkeya nefermî ya Yekîtiya Ewropayê de tê çaverêkirin ku Serokê Fransa Emmanuel Macron û Serokwezîrê Almanya Olaf Scholz derbarê hevdîtinên xwe yên cuda yên hefteya borî bi Serokê Rûsya Vladimir Putin re agahdar bikin û nêrînên xwe bi hev re parve bikin. Это политика открытых дверей. Мы дискутировали на этот счет со многими партнерами. Tê çaverêkirin ku Komîsyona Yekîtiya Ewropayê derbarê rewşa dawî de lîderan agahdar bike. Tê gotin wê lîder li ser cezayên ku di rewşeke êrîşa Rûsya li dijî Ukrayna pêk were de nîqaşê nekin. Sedema vê yekê jî nêrînên li ser mijarê ku di dema dawiyê de li nava welatên Yekîtiya Ewropayê tê nîşandan. Ji ber nefermîbûna wê ti biryar û encamek ji civîna îro nayê hêvîkirin. Very warm welcome to our colleagues from Georgia and Ukraine, Minister Burchuladze and Minister Reznikov. Hem wextî vê civîna wezîrên parastinê yên NATO'yê jî di roja duyemîn de ye. Mijara sereke ya wezîran metirsiya li sînorê Rojhilatî Ewropa ye. Wezîrê Parastinê yê Amerîka Lloyd Austin îşaret bi tevgera Rûsya ya li herêmê kir û got, Leşkerên Rûsya nêzî sînor dibin. Em hemû dizanin ku di rewşên wisa de bê sedem tiştek wiha ne pêkan e. We react to the reality we have and we don't see any withdrawal yet. We've only heard about it. When the troops do withdraw, everyone. Serokê Ukrayna Volodymyr Zelensky careke din riya xilasbûna welatê xwe bi NATOyê ve girê da û got, Pêdiviya Ukrayna bi garantiya ewlehiyê heye. NATO garantiya me ye ku em serxwebûna xwe ji dest nedin. Belê bajarekî li başûrê paytexta Îran Tahranê teqînek rûda di encama teqînê de neh kesan jiyana xwe ji dest dan. Rêveberê Heyva Sor Şahîn Fetehî ji televîzyona dewletê re axivî û got, Êvara çarşemê li bajarê Rubat Kerîm ê li başûrê paytextê li avahiyekê teqînek çêbû. Fethî ragihand ku di encama teqînê de neh kesan jiyana xwe ji dest dan, neh kes jî birîndar bûn. Li gorî televîzyona dewletê şeş ji kesên jiyana xwe ji dest dane jin in. Fethî ragihand ku piştî teqînê avahiyeke ji sê qatî hilweşiya û xebatên lêgerîn û rizgarkirinê piştî 11 saetan bi dawî bû. Hate ragihandin ku teqîn ji ber gazê çêbûye. Robert Kerîmî ku bajarekî xizan ê Îranê ye 100,000 nifûsa xwe heye. محله رباط کریم شیرین در متاسفانه همونطور که مشاهده میکنید. Bilê Serokkomarê Fransê Emmanuel Macron got ew ê leşkerên xwe ji Maliyê vekişînin li aliyeke din hate diyarkirin ku hebûna leşkerî ya Fransê li welatên cîran yên Afrîkaya Rojava wê dewam bike. Fransa û hevalbendên wê yên Ewropî biryar dan ku hêzên xwe yên di çarçoveya hêza erka Takuba de ji Maliyê vekişînin. Koşka Eleyzî destpêkirina hevdîtina li ser vekişînê jê ragihand. Li gorî nûçeya Associated Press, Macron diyar kiriye ku Fransa wê piştî darbeya li Maliya leşkerî xwe vekişîne û got, Em nikarin ji aliyeke leşkerî ve li kêleka rêveberiya veguhêz a Maliya ku stratejî û armancên wê parve nakin bimînin. Li herêma Sahil 4300 leşker û li Malî jî 2400 leşkerên Fransayê hebûn. Artêşa Fransî ji sala 2013 an ve li Malî li dijî komên tundraw yên Îslamî şer dike. Macron got wê piştevaniya ji bo sivîlên li Maliyê dewam bike. Serokkomarê Fransayê Rûsya bi darbeya leşkerî ya bi alîkariya komên Wagner ya li Maliyê pêk hatî jî tawanbar dike. French President Emmanuel Macron announced the strategic Berî bînerên hêja li Berazîlya barana zêde jiyan tevizandiye tevî vê yekê. Jimareke zêde ya qurbaniyan jî li pey xwe hiştiye. Li eyaleta Rio de Janeiro ya Brazîlyayê ji ber şileya zêde û şemitîna erdê bi kêmanî 104 kesan jiyana xwe ji dest dane. Her wiha ev yek jî li gorî rayedarên Brazîlyayê nêzî sed salê ye baraneke wiha dijwar li herêmê nebariyaye. Li vir ne şev û ne roj jî heye. Tevgera tê dîtin tenê ji bo xilaskirina kesên di bin axê de maye. Li bajarê turîstîk ê çiyayî yê Pîtorpolîs ya li nêzî Rio de Janeiro di nava saetekê de barana tevahiya meha Sibatê bariya. Vê yekê jî hişt ku erd bişemite û rewş zehmet bibe. Zanyaran sedema vê yekê bi germbûna global ve girê didin. Ji ber vê jî tê pêşdîtin ku bûyerên wiha zêdetir bibin. Li gorî bîlançoya nû li Pîtorpolîs ku nifûsa wê 300 hezar e bi kêmanî 104 kes mirine, 35 kes jî winda ne. Hikûmeta Berazîlyayê hişyarî da û got, Dibe ku li vê herêma çiyayî ya erd dîsa bişemite. Waliyê Rio Janeiro Claudio Castro yê ku çû herêmê, daxuyanî da çapemeniyê û diyar kir ku li herêmê ji sala 1932 wan ve barana herî zêde bariyaye. Çileya 2011 li Nova Friburgo, Itiapava, Trisopolîs û Petropolîs ji ber lehiyê 900 kes miribûn. Belê cîhan tê guhertin yan ji tiştên di nava wê de weke berê namîne, guherîna avhewayê li seranserê cîhanê deverên jiyanî jî ji mirovan re teng dike heta 2050 dibe ku 216 milyon kes ji ber vê yekê koçber bibin. Di lêkolîna krîza avhewayê ya ji aliyê Zanîngeha Brîtanyayê ve tê kirin de jî bajarvanî weke rêyeke xilaskirinê jî tê dîtin. Ji bo tinekirina hev pêwîstî bi şerekî nake. Guherîna avhewa ji xwe vê rewşê nîşan dide. 2021 an germahî û karesetên xwezayî careke din bal kişandibû li ser vê yekê. Paşguhkirina guherîna avhewa û çavnebariya sarmayadaran cîhanê ber bi kendalekî ve dibe. Lêkolînerên li Zanîngeha Kolombiya û Zanîngeha Bajar a New Yorkê lêkolîn kirin ka wê krîza avhewayê bandorê li bajarvaniyê çawa bike. Lêkolîneran rêbaza lêkolînê ya ku di rapora Banka Cîhanî ya meha Îlonê de li ser koçberiya avhewayê ku bi navê Take Action hatiye bikaranîn sepandin. Li gorî lêkolîna Banka Cîhanî tê gotin heta sala 2050yan li cîhanê 216 milyon kes ji ber kêmbûna av û xwarinê û bûyerên hewayê yên dijwar dibe ku neçarî koçberiyê bibin. Ev lêkolîna nû ya armanc dike ku lêkolîna Banka Cîhanî pêşdetir bigire û wê li ser bingehê bajarî bi kar bîne, tevgerên koçberiyê yên gengaz ber bi bajaran ve ji ber krîza avhewayê li Amerîkaya Navîn û Meksîkayê lêkolîn dike. Ev lêkolîna ku di çarçoveya Hefteya Koçberiyê ya Neteweyên Yekbûyî de hat weşandin, diyar dike ku krîza avhewayê dikare heta sala 2050 bibe sedem ku deh milyon û 500 hezar mirov koçberî navendên bajaran ên li vê herêmê bikin. Lêkolîn her wiha destnîşan dike ku bajarên mezin ên cîhanê dikarin bibin navendên koçberiyê. Li gorî Banka Cîhanê ji ber sedemên avhewayê zêdetir yek milyon mirov di bin xeteriya koçberiyê de ne. Lê lêkolîner diyar dikin ku ev tevgerên koçberiyê ne hewce ne ku wekî qeyranekê bîne dîtin û bi plansaziya bajarî ya destpêkê û veberhênanên herêmî dikare bînesaziyê were amadekirin. Lêkolîner pêşniyar dikin ku hikûmet û rêveberiyên herêmî yên li bajaran van derfetên koçberiyê di xebata xwe ya li ser kêmkirina aloziya avhewa û plansaziyên bajarvaniya domdar de cih digirin. Li gorî nûçeya rojnameya The Guardian, şaredarên Îngilîstanê li ser vê mijarê lêkolînên berfireh pêk tînin. Berê bînerên hêja nûçeyên me li vir bi dawî dibin heta sibe bînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.